Niha bi awayekî rasterast Rohlat Efrîn Fermandara Giştî ya Yekîneyên Parastina Jinê YPJ mêvana min e. Rohlat Xan tu gelekî bi xêr hatî spas tu mêvana Rûdawê. Rewşa gelekî spas. Ez nizam niha tu li kîjan bajarî bi dirustî lê rewşa giştî ya Rojavayê Kurdistanê niha çawa ye piştî civîna Şamê? Elbette hûn jî dişopîrin weke çawa ku li hemû beşê Kurdistanê gelê me li ser piya ye niha li Rojavayê Kurdistanê jî hemû bajarên Rojava bi yek dengî li ser li ser piya ne û banga parastina ax û welatê xwe dikin. Ji ber wê di Rojava de bi giştî ev çend roj in li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê êrişê ku tên meşandin êrişê qirkirinê, tunekirinê, Êrişên ku bi rastî destkeftî ji ortê rakirine û hemû pêkhate dixwazin ji hevdu qut bikin. Li Hesekê jî, li derdora Hesekê jî niha jî bi taybetî di vê kêliyên di van kêliyan de jî gelek tehdîd û êrişên ku li ser derdora Hesekê yê ku tên kirin hene. Bi rastî li Şedadê heman demê li bajarên dîtin, li Reqqayê, Yanî li hemû ciyan de êriş li ser gel, li ser hevalên me yê ku him di hundir de him jî yê ku di çeperan de ne dixwazin êriş bidin meşandin û ev êriş bi temamî êrişekî qirkirinê yê ku tê meşandin. Weke hûn jî dizanin ku îro piştî çûna li Şamê çêbû yanê bi hewldana ku bi îsrara ku teslîm bike, tune bike. Û weke 13 sal, weke 12 sal destkeftiyên ku di holê de çêbûne înkarkirin û bi qetilkirinê dixwazin ji holê rakin. Li beramberî vê helwesta gelê me, helwesta tevahî bajarên ku niha gelê me tê de jiyan dike ji Kobanê heta bi Hesekê, bi Qamişlo, bi Amûdê, bi hemû bajarên Rojava li ser piyan û bi rastî Li beramberî êrişê ku tên çêkirin bi yek helwestî di meydana de ne, tev şervanên xwe, tev YPJ, YPG û QSD li beramberî vê bi helwestekî pir xurt di cebhên di cebhên xwe de û di çepera de li bi yek helwestî li beramberî va êrişna helwestê xwe didin diyarkirin û êriş ji ku va tê bila bibe li ser vê bingehê wê gelê me jî wê Şervanên me jî li beramberî vê yekê bi rastî bikaribin heta dawiyê ax û welatê xwe û gelê xwe bi yek helwestî biparêzin. Baş. Birêz Rohlat, di hemû civînên giring de, di piraniya carên ku General Mezlûm Ebdê seredana Şamê kiribû, tu jî li gel bûy, tu li kêlek wî bûy. Îro jî tu li gel General Mezlûm çûbû Şamê? Belê. Tu çûbû Şamê îro. Rast e. Baş e. Rast e, rast. Îca ez dixwazim tu ji hemû Kurdan re bibêjî ku niha bi piranî ji Rûdawê temaşe dikin. Bi rastî û dirustî çi di civîna Şamê de çêbûye? Yanê weke hûn jî dizanin, raya giştî jî dizanê ev çend roj in li ser Rojava û bi taybet Bakur Rojhilatê Sûriyê êrişekî ku tê meşandin heye û duh ji duh de jî îtîfaqekî ku hatibû îmzekirin çêbûbû. Îro di civîna Şamê de jî li ser bingeha vê îtîfaqê nîqaş nîqaşên dirêj çêbûn ku bi rastî Ev îtîfaq bi bi wek bi hatina cem hevdu bê ku şer bê meşandin bê pêkanîn lê îsrara hikûmeta Şamê a demkî li ser bingeha ku yanê di vê îtîfaqê de bê ku rawestîn çêbibe bê ku zeman bê dayîn yekser Xistina pratîk û teslîmkirin tê îsrarkirin. Li ser vê bingehê helwesta me jî yek jê ev bû ku bi rastî em di wextekî guncav de bikaribin vê îtîfaqê bi hevdû re pêk bînin û gelê vê herêmê û destkeftiyan biparêzin. Li ser vê bingehê di Sûriyê de yekrêziyekê bidin çêkirin. Lê di civînê de pir îsrar ku demil dest gerek e dev ji bajarên Xwe hûn berdin bi taybetî li ser Hesekê hate rawestîn ku em gereke teslîm bigirin, em gereke tê de bin û hûn gereke tê ji wir derkevin. Qesedê dibe ku yek bi yek carekî din ji nû ve were tevlî bibe. Li ser vê bingehê em di vê civînê de. Li ser vê îsrarê û li ser vê daxwazê nehatin gel hevdu bi rastî daxwaz û nêzîkatiyê me jî niha belkî di gelek aliyan de jî mudaxilê ku çêbûn, nîqaşê ku çêbûn û niha bi helwesta gel ya ku li ser piyayê tê diyarkirin ku bi rastî qirkirinek heye û bi temamî bi carekê de xwestin ku teslîmiyet çêbibe. Rohlat Xan, Gelek nûçe derbarî civînê tê belavkirin lewma dixwazim yek yek bi yek ji te bipirsim. Berî her tiştî kî di vê civînê de îro amade bû? Ji aliyê wan ji aliyê wan hûn dipirsin. Belê ji aliyê wan. Ji aliyê wan ji aliyê wan berpirsê îstîxbarat Hisên Selamê hebû. Qumitanê Parastinê Wezareta Parastinê Murhif Ebû Qesra hebû. Wezîrê Wanî Derva Şîbanî hebû. Şera bi xwe amade bû û hinek kesên li derdora wan bi amadekariya yanê aliyên sêalî bi amadekariya wan ve jî hinek ji wan amade bûn weke Tom Barak û em amade bûn li ser vê bingehê civîn bi vê bi vê awayî bi rê ve çû. Ez bawerim 5 saetan dirêj kir. Tom Barak jî amade bû li gel we. Rast e. Baş e. Birêz Rohlat. Yanî li gorî hin çavkaniyan ji me re gotine berê Tom Barak du soz dabûne we. Sozek jê ew e ku Hesedê weke Fasîlekî tevlî nava artêşa Erebî ya Sûriyê bibe. Ne weke çawa di rêkeftinê de hatibû ku yeko yeko tevlî artêşa Erebî ya Sûriyê bibe. Ev soz bo hatibû dayîn? Ev ev soz di di nav nivîsên ku yê me û yê hikûmeta Şamê yê ku bi hevdu re çûn hatin bi taybet di aliyê Wezareta Parastinê ve Di çarê mehê de civîna ku hate lidarxistin bi esasî li ser wê lihevkirin çêbûbû lê piştî çarê mehê we dît ku li şerê li Eşrefiyê û Şêxmeqsûdê qewimî ew civîna ku çarê mehê hate çêkirin bi temamî yanê vala hate derxistin yanê di civînê de û berî wê jî di kaxetê ku ji me ji hevdû re şandibûn bi esasî hatibû erêkirin ku Wê qesedê li ser sê firqeyan xwe bi rêxistin bike û wisa wê xwe biparêze. Lê daxwaza daxwaza vê dawî ya ku di îtîfaqê de çêbû bi temamî yanê teslîmkirin û tek tek tevlîbûn esas bi vê awayî ji holê rakirina qesedê ji holê rakirina nirxê vê civakê û parastina vê civakê ye. Yanê bi vê bi vê awayî me xwest em îro di civînê de jî bidin famkirin. Baş e. Li ser rêvebirina navçeyên Kurdî ku Kurd bi xwe navçeyê xwe bi rêve bibin. Tom Barak ev soz dabû we ku Şam pê razî nebû îro di civînê de? Yanê di civînê de esas nîqaşê ku di navberê me de hate kirin li ser bingeha ku Kurd wê bikaribin bajarê xwe de bimînin lê bi esasî nîzîkatiya ku li hember Li hemberî Hesekê, bajarê Hesekê bi taybetî hate diyarkirin ku tê famkirin wê bi rehetî vana jî çênebin. Li ser wê bingehê bi esasî nelihevkirinên ku çêbûn yanê di astê. Wan dixwest weke çawa ji Reqqa û Dêra Zorê we hêzê xwe yê Esayîşê û Hesedê vekişand bi heman awayî hûn ji Hesekê bi temamî vekişin yan tenê hêzên Hesedê bidine vekişandin? Yanê bi esasî tevlîbûnên Qesedê yek û yek tevlîbûn tê mana vekişîn ji hemû bajaran. Yanê ev artêş êdî wek û berê wê nemînê. Ji bo wê yanê bi gelek waran de nîqaşên ku hatin kirin detayan de nêzîkatiyê ku em li ser sekinîn ku bi rastî em wextekê bidin hevdû di vê wextê de Em bikaribin ji hevdu fam bikin û bi vê rengî pratîze bikin bê ku şer, bê ku êriş, bê ku kuştinên ku di va rojna de li hemû bajarên me çêdibin, heta îro jî mesele metirsiyên pir mezin hene li derdora Kobanê, li bajar, li navçeyên derdora Kobanê gelek kesên me yê ku di rê de hatin girtin, hatin kuştin, heman demê li Reqayê niha yanê di nav bi taybetî di derdora hepsa DAIŞ'iyan de Di bin serweriya hêzên me de hêzên me va hepsa wê derê diparêzin. Yanê di vê manê de bi rastî jî êriş gelek li ser vê hepsê jî çêdibin. Hem bi sîlehê giran hem bi cur be cur êrişên cuda dixwazin di vê bi vê awayî bi rengekî dijwar di nava. Bakur Rojhilatê Sûrî û tevahî Sûriyê de bi taybet di Rojava de aloziyekî komkujiyên pir mezin bidin derxistin. Helwesta me îro ya civînê jî bi esasî li dijî vê bû. Yanî em bikaribin pêşiyê komkujiya bigirin ku bi rastî her bajarek Helwesta Tom Barak çi bû di civînê de? Yanî li ser pirsa Hesekê bi taybetî bingeheke Emrîkî lê heye, zindan û kampên DAIŞ'ê lê hene. Helwesta Tom Barak çi bû ku di civînê de amade bû? Yanî elbet bi rengekî giştî ez bêjim weke hêzên koalîsyonê hewldanekî ku bi rastî bikaribin serwerî bidin çêkirin çêdibe lê di aliyê helwestê şênber yê ku derdikevin pêş de me îro fam kir ku li Şedadê Zîndanek hate vala derxistin ema helwesta şênber dernekete pêş. Ev jî bi rastî metirsiyekî pir cidî didê çêkirin ku daha zêdetir ji va kêmhelwestiya ku derdikeve cesaretekî pir xurt ji van êrişina bên girtin û daha zêdetir êrişan xurt bikin. Di wê manê de yanî em di vê bîr û baweriyê de ne ku helwesta ku derdikeve pêş jî bi taybetî helwestekî lewaz me berî vê jî anî ser ziman di aliyê hêzên koalîsyonê de ku zêdetir divê giranî bidin vê yekê, metirsiyekî heye, DAIŞ'ekî nû pêş dikeve, eger pêşiya vê newê girtin bi temamî Sûriyê jî û Rojhilata Navîn jî wê carekî din para xwe ji va qetliamna û êrişên DAIŞ'a nû jê bigire û eva bibe xeteriyekî mezin li beramberî Sûrî û hemû hemû welatên cîran de meriv dikare bêje wê xeteriyekî pir mezin bide avakirin. Baş e. Hin zanyariyên din li ser vê civînê di medya erebî de belav bûne. Dixwazim rastiya wê ji te bizanibim birêz Rohlat. Bi taybet ew dibêjin ku Şerع pêşinyar kiriye li ser General Mezlûm ku bibe cîgirê wezîrê parastinê yanî cîgirê Mirhef Ebû Qesra û di heman demê de navekî jî pêşkêş bike ji bo ku ew kese bibe parêzgarê Hesekê. Ev yek di civînê de hatiye behskirin? Ev ne ev ne hemî di civînê de hatin nîqaşkirin. Yanî li ser vê bingehê nîqaşê ku îşte hûn ji nav xwe muhafizekî Hesekê hilbijêrin û bibin alîkarê Wezareta Parastinê. Yanî di vê alî de me got eger bi rengekî giştî li ser xetên giştî ê parastina Va bajarna eger lihevkirin çêbibe ew jî ne pirsgirêk e yanî em dikarin wê jî nîqaş bikin. Ji aliyê we ve bi rengekî somut eva hate pêşkêşkirin. Baş e. Di civînê de daxwaz ji we hatibû kirin ku yekser kadroyên ne ji Rojavayê Kurdistan û Sûriyeyê yên pkk yekser ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Ev yek hate behskirin îro? Yanî elbette di îtîfaqa xwe de jî ev na di îtîfaqê de jî anîne ser ziman û bi rastî bi hincetên ku dûrî şert û mercên ku em tê de jiyan dikin. Qesede, YPJ, hêzên parastin bi tevahî jî bi salan e di vê axê de şer dikin. Kî ev jî hate gotin yanî hicetekî bi rengekî dîrek dixwazin me di bin tawanbariya de bêlin ku hinek hêzên dîtir hene li vê derê ew nahêlin çareserî çêbibe bi temamî nêzîkatiyekî berova jî meriv dikare bêje û me ji wara jî anî ser ziman li ser bingeha ku Hemû zarokên vê welatî niha di çepera de ê ku tên qetilkirin, ê ku şehîd ketin, ê ku li ber xwe didin, ê ku bi rastî helwest didin diyarkirin yek û yek nasnameyê wan li ber çavan e û tên zanîn ku bi rastî ev zarokê vê welatî ne. Lê bi bi nêzîkatiyên ku hêzên dîtir, rêxistinên dîtir di nava hêzên me de hene an jî bi rê ve dibin, ev nêzîkatî carekî din xwestin weke Sereke di civînê de bînin ser ziman lê weke nêzîkatî çawa me di helwestê xwe yê giştî de dan diyarkirin di vê civînê de jî ev helwest hatin raberkirin. We daxwaza muhleta pênc rojan kiribû ku hûn di navbera xwe de şêwrê bikin û paşê bersiva van daxwaziyên Şamê bidin û şera ev yek qebûl nekiriye gotiye her îşev divê hûn bersiva min bidin. Tiştekî wisa rû daye? Yanê min rastî dixwazim di dayîn û standinên me yê ku berî vê de jî çêbûn esas wan anîn ser ziman ku di nava mehekê de em dikarin van dawîn standina de dewam bikin lê di van rojên dawî de bi taybetî piştî êrişên ku li ser Reqayê Tebqayê yê ku çêbûn. Bi lezekî pir mezin xwestin vê komployê bidin berdewamkirin û bi rastî bêîstîqrariyekî çêbikin. Ji ber wê di civînê de yanî me zemanê civînê bi vê rengî diyar nekir. Yanî me got mehek jî dibe, hefteyek jî dibe, pênc roj jî dibe ema em dibe bi gelê xwe re, bi rêvebiriyên xwe re di encamê de em hêzekî bi serê xwe nînin, em hêzekî bi hevdu re dibin hêz. Meclîsa vê hêzê heye, qanûnên vê hêzê hene, gelê me heye, civaka me heye. Dibe ku em li dengê civaka xwe jî guhdar bikin. Em civaka xwe esas ji bo vê civakê li ser piyan û bi îrade ne îro dijîn. Yanê vana hemî li kêlekekê bêle tenê bi rengekî fewrî, mubaşer hûnê pêk bînin û bikin, bi esasî yanê her tiştî ji bîr bikin û xiyanetê ji gelê xwe re bikin naverok derdikevê pêş. Li ser vê bingehê me jî di vê manê de xwest ku bi rastî li beramberî vê yekê helwestê gelê xwe ê niha di qada de yê ku derdikevê pêşî pîroz e û li ser vê bingehê me xwest em dengê gelê xwe û dengê şervanên xwe, Rêvebiriyên xwe hemû gudar bikin ku em bikaribin bi îtîfaqekî, bi aramiyekî û bi îstîqrarekî bikaribin îtîfaq bi hevdu re çêbikin. Baş e. Rohlat Xan, dema ku min daxwaz te kir tu tevlî vê rûmalê bibe, min soz da tenê deh deqa ji dema te dibim. Ez zanim deh deqê min jî bi dawî hatiye, lê gelek kes vê pirsê dikin ji doh ve û heta niha. Dibêjin ku ew rêkeftina ku Şerî doh ragihand û wêneya wê jî belav kir, Îmzeya Fermandarê Giştî yê HSDê General Mazlûm Ebdê li ser e. Gelek kesan ew îmze û îmzeya rêkeftina berê jî dabû ber hevdû gotibû ne weke hevdû ye. General bi xwe îmze kiribû li ser wê rêkeftinê. Yanê yanê wek îtîfaq hatibû erêkirin. Ji ber ku rû bi rû hevdîtin çênebûn bi riya yanê bi riya nivîskî ev îmze hatin amadekirin lê li ser bingeha ku şer bê sekinandin ev îtîfaq hat çêkirin. Zaten di nirxandina duh a Fermandar Mazlûm Ebdî de jî ev derket pêş. Ev şer bê rawestîn em bi nîqaşa bikaribin vê çareser bikin. Lê di helwestê de hat diyarkirin ku bi temamî di bin dextekî pir mezin de ku êdî her tişt xilas bû, wê her tişt bi dawî bibe, her tişt di bin serweriya yek nêrînê de derkeve bi rengekî pir navendî, ev nêzîkatî bi rengekî bê sînor di îsrarkirina wan de derket pêş. Ji bo wê jî niha em dixwazim bi dawî bikim ji bo hemû gelê me, ji bo hemû civaka Rojava, niha çawa ku li hundir welat û derveyî welat her kes li ser piya ye, Kî hinek agahî yê ku em li ser nûçeya jî dibihîsin di sînorê Bakur de, di Başûr de, di hemû aliyan de gelê Kurd li ser piyan e. Pêdiviya Kurdan di vê demê de herî zêde ew e ku yekrêziya xwe bidê nîşandan li hember çi helwestekî dikare ku Kurdan carekî din qir qir bike. Hemû gelê me dibê li ser piya be û hemû welat, hemû dewletên ku bi rastî li beramberî DAIŞ'ê û tehlîkan DAIŞ'ê di nava hevdîtin û hevpariyê de ne, dibê her kes bi yek dengî li beramberî vê êrişê, li beramberî vê helwestê bisekinê. Kî me berî vê jî anî ser ziman, ev komployek e. Ev komplo tenê ji aliyekî de nayê meşandin. Ev dixwazin carekî din Kurda di bin siya Meczerê ku di dîrokê de hatine jiyankirin bê jiyankirin kî niha hîn jî gelek bedenên rêhevalên me, şervanên me, fermandarên me yê ku di taxa de, yê ku di mala de li erdê ne, pêwîstiya gelê me ku li hemberî vê êrişna bi çi awayî tirs jiyan neke, bi hemû helwesta parastinê li meydanê bê, Em li pişta gelê xwe ne. Eyer mirin bê, mirin bi gelê xwe re, eyer jiyan bê, jiyan bi gelê xwe re. Eger ev îrade bê nîşandan, wê azadî, wê serkeftin ya me bê. Hûn her hebin. Dest xweş. Gelekî spas bo te. Rohlat Efrîn, Fermandara Giştî ya Yekîneyên Parastina Jinê, YPJ. Tu mêvana min bûyî, tu her hebî.